Berpirsê Rêxistina Giştî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriye ragihand ku pêwîst e PYD gelek guhertina bike da ku nêzîkbûnekê di navbera tevgera siyasî Kurdî çêbibe, bi taybet di vî dema hestiyar de. Berpirsê Rêxistina Giştî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriye Ebdulkerîm Mihemed ji malpera Partî Demokratî Kurdistan Sûriye re diyar kir ku mercê sereke ji bo peydakirina nêzîkbûnekê di navbera Encûmena Niştîmanî Kurdî li Sûriyê û PYD de ew e ku PYD girtiyan ji zîndanên xwe derxe. Her wiha hemî ofîsên ENKSê li Kurdistana Sûriyê werine vekirin. Metirsiya li ser devera Kurdî ferz dike li ser me yek rêziyê. Mihemed her wiha got ku metirsiya li ser aliyekî siyasî aliyê din jî qels dike û baştirîn nimûne dema ku Tirkiye êrişî Efrînê kir tu cudahî nexiste navbera partiyên Kurdî lewma pêwîst e PYD berê xwe bide yekrêziya mala Kurdî û guh bide projeyên neteweyî Kurdî. Mihemed eşkere kir ku serbestberdana Apo Cihê keyfxweşiya me ye, ji ber ku Apo hate girtin ji ber raman û nerîna wî ya ku daxwaza Sûriyeyekî demokratîk federal ji bo hemî gelê Sûrî ji Kurd û Şerkes û Siryan û Ereb ku heman rêbaz û ramanên partiya me ne. Ebdulkerîm Mihemed her wiha bang li PYD'ê kir ku çarenivîsa hevalên wan yên din yên ku çarenivîsa wan ne diyar e, eşkere bike, mîna Behzad Dorsin, Fuad Îbrahîm û Nîdal Uthman, ji ber ku ew berpirs in di ber girtina wan de, ji ber ku wan dever kontrol dikir dema ku hatin girtin û binçavkirin.